Dîwarê me hilweşandin, şahidên komkujiya Geliyê Zîlan. Nivîskar Nihat Gültekin ji weşanxaneya Dozê hatiye çapkirin. Ev berhem wek ji navê wê jî diyar e şahîdên komkujiya Geliyê Zîlan ku di sala 1930 da li Wanê ev komkujî ji aliyê dewleta dagirkera Tirkiye pêk tê behsa wê dikin. Nivîskar em bêjin lêkolîner Mamoste Nihat Gültekin ser vê mijarê gelekî disekine û gelek berhem nivîsandine weşandine wekî din belgefîlm jî xebatê nûsa jî çêkirine. Bi rastî jî gelek muhîm e. Min jî xwest ez vê heftê vê berhemê pêşniyaz bikim û divê ev li gel we hebe û bixwînin û bizanibin ka doyê serdemê da çi qewimî ye. Yani çi belayek û çi jenûsîdeke wisa xirab bi ser me de hatiye. Yani ev ji bo em bêjin hafızeya bîra civakê ku zindî be gelek muhîm e. Her çi qas dewlet dixwaze van tişta em bêjin tu nebike, divê em bi rêya van xebatan û bi rêya van lêkolînên wisa hay ji vê tiştê hebin û her vê bîrê vê hafızayê jîn bikin ku em xwe rastiya xwe bikaribin nas bikin. Dîwarê me hilweşandin.